Sêv, sêv, sêv! Were sêve, werin, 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 were sêve. Hirmî, hirmî, hirmî. Were sêve xelatê. Were şîrîn, werin, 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 werin. Hirmî şîrîn, hirmî xweş, hirmî şîrîn. Sêv, were sêve, were, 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 were sêve xelatê tirşû. Were, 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 were sêva, were sêva, were sêva, were sêva. Sêvê gundê me bihane, were sêva. Ez qurbana dê û lêva. Were sêva, bide min, gurro. Bide. Êw. Çi bû xwişkan? Sêvê te bi çi ye kîlawî? Ma xwişkan tu ser tabloya min tu sêva dibînî. Na. Ê ji ber ku ez hirmiya difiroşim. Ê baş e, ka du kîlo bide min. Du kîlo e. Ro ser serê min ser çavê min. Tu van hirmiya her derê nabînî ha xwişkê xwişkê. Hebekî dinê jî aha du kîlo. Xweş be. Heftû nîve ka bide min. Werin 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 sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Xwişkê, te zêde qala sêva dikir, te sêva dipirsî. Sêvê min, sêvê xelatê ne. Vê sibê me ji erebê danîne tirş û miz û xweş û erzan in. Çend kêlo bidime xwişka xwe? Erê rast e, sêvê te xweş kin, lê ez naxwazim. Min hirmî ji xwe riste. Ê temam xweha min, hirmiya jî bistîne, sêva jî bistîne, bajana jî bistîne. Îro dilê te şo sêva, wê sibe herî hilmiya. Na na ez naxwazim. Ê baş e, ser çava. Werin sêva Sêv, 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 sêv! Ha? Tu zengê min qeyd dikî? Erê erê. Min fehm kir. Lê ez dengê te qeyd nakim, tu çima dengê min qeyd dikî? Erê xwişka min ez jî tucar im, ana yekî were û kartona min bikire û ez jî fotrafê wî bikişînim, ma wisa dibe qey? He? Sêv, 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 sêv! Were sêva, were sêve xelatê malatiyê, were! Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva Ê sêvê gundê me bihane werin sêva Ez qurbana dê Sêv, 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 sêv! Were sêva, were! Sêv, sêv, sêv! Ka poşetekê bide min. Wey ser serê xwe xwam. Kerem ke. Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva Sêvê te çi qas? Xişka me ez sêva nafiroşim hirmê di bidim te ma nabe qey. Ma hirmî a ka ka bayê du milyonan hirmî tijî ke. Bayê du milyonan. Heqîqa helak e. Xwişkê, ne te poşetê min jî bin û tu li ber sêva jî sekinî. Sêvê min pir xweş in, yê xelatê ne, nû hatine, zanê tirş in, miz in, yê ku dilê wan dixelê lotmê dibin hemî van sêva dixwin. Xwişkê, beriya ku tu kirê tu dixwaze aş te re bila ev bilezîka min bixwe. Ya hirmî ji te stan spas. Xwişkê zarokê te hene? Ji te re çi? Min jî pirsî. Erê aha ev e. Anha xwişkê, anha tu destevala bê sêv ku tu herê malê. Ew zarok wê li benda te bin wê bijê êvarê li bendê ne bijê diya me ji me re sêva bînê. Ku tu sêva ji wan re nebê ew ê çawa zanibin ku tehma fêkî û sêva çawa ye. Siba ew zarokê te jî bizewicê ew jî ji zarokê xwe re sêva û fêkî nasîne ji ber ku ê bêje hewar e. Ticarîka diya me û bavê me ji me re fêkî nestandin ew tehma fêkî nizanin. Ez nazewicim. Aferin koço baş. Sêv, sêv, sêv. Ez nastînim spas. Xanim xanim. Na. Ya ez bêjim rojê çend cara tu bibêje pênc cara ez fotrafê katona davêjim Instagramê. E îca her fotraf sê megabayt be ka tu bihesibîne ew çiqa dike. He? Na na ya zarokê milet telefonê wan ji destê wan digire û çend saeta diaxivin dîsa jî înternet dikevin înternetê dikevin Instagramê vîdeo wan naqede. Ê min çima diqede bavê min he? Na na ez ne kartonan fotrafê kartonê kartonê sax jî bavêjim Instagramê ew qas ew najo înternet najo erê ez vê qebûl nakim. Hindik e, têrî min nake, cîgabaytê wî zêde bikin. Ez SMS jî naxwazim. He? Ê. Ha cîranê. Ha. Yaw ji boy Xwedê. Wellahî billahî êdî bi te re naçê sêdî ha. Çi bû cîrano? Yaw cîranê qurbana çavê te. Wellahî ji sibê ve min yek sêv tenê min nefirotiye. Tam miştêrî têne ser dezgehê min ku sêva bajana bikirin. Tu li wê de dikazî dikê dikê dibêje wene sêva. Wî li min bibore. Wellahî min tenê ji xwe re vê derê strana digot. Anha vêga tu dilê min bihêle û ez dilê te bihêlim em her du bi dilşikestî em herin hêrsa xwe di nav çavê zarokê xwe de derxin ma dibe. Wî wî na welleh nabe tu rast dibêjî ez hew distirim aha mm. Ê baş e malê hezar carê ava spas. Ha? Ha xwişk. xwişkê, ev pakêt çend gîgabayt e? Na bavê min na, yaw ez SMS naxwazim, ez nikarim SMS binivîsînim. Yaw xwişka min ez bazarvan im, tiliyê min mezin in, her tiliyê min bi qasî dolmekî ye. Ez tiliya xwe didim ser herfekê siheta dikevim bavê min yaw. Na na, ez nikarim SMS binivîsînim ha. Hûn tenê gîgabaytê min zêde bikin û bila erzan be ew qas. Heh. Sêv, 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 were sêva. Ha, xwişkê Kîloya kerem ke. sêvan çiqas e? E, kîlo bi sîsê lîba ye xwişka min. Hirmî, hirmî, Çend? hirmî. Ha, spas, spas, spas. E, Kîloya hirmî çiqas e? Ez ê hirmî bigirim ha. Kusura Di min kîlo nebe. bi heft û nîva ye. Heft û nîv? Evet. Ha. Ya xwişka min ev gîgabayt têrê min nake yaw. Ya hindik e. Bila gîgabaytê min hinkî bilind bikin yaw. Xerab xwe diaxive diaxive û dikeve înternetê, Instagramê, nizam çîkê çîkê. Ê wan naqede. Ê min çik ba ewqas dajo? Ya zêde ye. Bila bimîne pişkirî pişkirî. Xwişkê ma zarokê te nînin? Ê çi ser a? Ya cîran, wallah nabe, billeh nabe, tillah nabe êdî ha. Îcar çi bû cîrano? Ya ji bo Xwedê sibaha Xwedê be min kêlok sêv nefirotiye. Tam mişterî têne ser dezgehê min dirajine poşet ku sêva dagirin, tu vê de gazî dikî tu dije wele sêva wele hirmiya, tu sirana ji wan re dibêjî. Hecî îcar ez diqet dengê xwe nekim he? Yaw dengê xwe bike xweha min lê belê dengê xwe hinekî qirika te heyf ha wile hêdî bêje. Çişte re qirika min qiri qirika min e çişte re. He. Îca na na. Tamam. Yaw operatore we neyêcay katole kurmiye jî. Ez na ji wî bişû de ez o ez dev ji operatore we Na xwişka min ez hûn ê hûn ê bibînin. Wellahî nabe, billahî nabe, tillahî nabe jî. Çi bi kaka ya tu hundirê me qetan ya. Yaw ji boy Xwedê siba Xwedê ve min yek sêv tenê nefirotiye. Ê bi şeref min jî kartolek nefirotiye. Ê çima? Çima? Xatûnê saxbe xatûnê nahele em ne kartol û ne sêva bifiroşin. Ê bi şeref eynî wisa ye. Lê ya anha divê hinek em serê xwe baş em em bixebitênin. Zanî Ya vêga mêrê vê nîne, zarokê vê nîne. Belê, ya ma ne heyfa va zaroka bê dav, bê dê û li benda wê ne. Eyn wisa ye. Here ji vê xatûnê re bêje, bêje hey diya min û xweha min. Yaw ev kar karê mêra ye, ne karê jina ye bazarvanî. Ha, Here. ha, diya min û xweha min, ev ne karê jinan e, ev karê zilama ye. Tamam. Here, here pişta min, here. Xanim, xanim, li min bile canim. Ma ev karê jinan e. Çi îşê te ye li bazar? Kê gotiye ne karê jina ye? Ma qey zarokê te tune? Hele bes zarokê xwe be. Na zarokê min tune ye. Dibêje zarokê min tune. Ê wê çaxê here ji zilamê xwe re şîvê çêbike. Kesê ku nikaribe şîva xwe çêke ez pê re nazewicim. Dibêje ez pê re nazewicim. Ê ez dikarim şîva xwe çêbikim. Ez dikarim danhêrî çêkim, çortan, gebol, danhêrî, serbizêr, devşewitî, devlewitî, pencegoşt, kelegoşt, kîme bimbar. Wa cîranê! Yaw eybe fehê te ji te re. Ev camêr hatiye vedê rûmetê didê te dibêje ev kar ne karê jinan e, karê mêran e. Tu çi ji rebenî dixwazî? Tu çi ji min dixwazî? Na na cîran, yani ez nabêjim bazarvanî neke, yani ez dibêjim ez jî kartolê xwe bifiroşim ha. Ê bifiroşe. Ê? Hay lo! Mêrê bi sed mêrî. Anha te li bo min çi digot û tu êdî tu çi dibêjî? Ê jinik mafdar e. Mafdar e? He. Ê baş e, ji niha û pê de hûn ê halê min û xwe hûn ê bibînin. Wellahî ez ê herim ba qayûm, ez ê giliyê we her tika jî ez ê bikim. Ji ber ku pismamê min zavayê qayûm e. Ne vê bazarê, li tu wî bazar de, li tu wî de nahêlin ku hûn bacarekî jî bifiroşin. A hûn ê piştî pênc deqe dê halê min û xwe bibînin. Û awa çû, siwar hebû peya çû, çavê bir çavê leşker, axirê ser topê va çû. Were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, ez heyrana derûnê we, were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, we dû li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, were.